Berfîn Xan û her heft Bejin Bihust, Jacob û William Grimm. Wergerandina ji zimanê Îngilîzî, Bihar Mirad. Xwendina çîrokê, Sîmav Hesen. Heya çileyê zivistanê bû dema ku kuliyên girs ên berfê dibariyan û der û der tûl digirtin. Şahbanûya welatekî dûr û dûredest li ber pencereya xwe dixebitî. Çarçoveya pencereyê ji depê dara ebenosa reş a xweşik hatibû çêkirin. Gava ku ew sekinî bû û li berfê temaşe dikir, Tiliya xwe birîn kir û sê dilopên xwînê ketin ser berfê. Şahbanûyê ziq nêrî li wan dilopên xwînê yên ku belawelayî ser berfê bûbûn û hilda got. Nevê keça min a biçûk sipî be wekî vê berfê, sor be wekî vê xwînê û reş be wekî vê çarçoveya pencereyê ya ji dara ebenosê. Û bi rastî jî wilo çêbû. Keçika biçûk mezin bû û laşê spî bû wekî berfê, hinarkên rûyê wê sor bûn wekî xwînê û porê wê reş bû wekî dara ebenosê. Navê wê jî danîn Berfîn Xan. Lê ev şahbanû mir û pir tê ve neçû, şah jî bi jineke din re zewicî. Yeke ku zehf bedew bû, lê çi heyf ku wê xwe lê ranedikird ku jineke jê bedewtir hebe. Neynikeke wê ya sêhirdar hebû ku ew hîn bûbû her tim here pêşberî neynikê tê de ziq li xwe binêre û bibêje. Neynikê, lê lê neynika bidî wêr ve, kî ye ya herî bedew li vê dinyayê? Neynikê jî her carê ev bersiv dida. Tu yî şahbanûyê, tu yî ya herî bedew li ser rûyê erdê. Lê belê bere bere Berfîn Xan xweşiktir dibû û dema ku bû heft salî geş bû mîna rojê û ji Şahbanûyê bedewtir bû. Wê hingê rojekê gava ku Şahbanû wekî her carê çû ku tê de li xwe binêre, neynikê wisa bersiva wê da. Tu yî Şahbanûyê, tu yî xweşik û bedewa li ber çavan. Lê Berfîn Xan gelekî gelekî ji te xweşiktir û bedewtir e. Gava ku Şahbanûyê ev gotin bihîst, reng û rûçik lê nema. Çav li sêrî sor bûn û bi çavnebarî bang li xizmetkarekî xwe kir û got. Berfîn Xanê bigire û bibe nav hewayê daristana mezin ji bo ku ez nema wê careke din bibînim. Paşê xizmetkar Berfîn Xan da pêşiya xwe û ew bire ciyekî dûr û derez. Lê dilê wî bi Berfîn Xanê şewitî dema ku wê xwe avête ber bextê wî da ku wê nekuje û got. Keçika delal, ez te naêşînim. Wisa jî wî ew tenê hişt û tevî ku gote xwe wê niha cinawerên dirinde wê bikin parî û piçek. Pê hisiya ku barekî giran ji ser milî wî hate hilanîn gava ku wî biryar da ku wê nekuje lê wê ji qedera wê re bihêle. Dibe ku kesek wê bibîne û wê rizgar bike. Paşê Berfînxana Reben bi awayekî ziravqetiyayî li nava daristanê ji xwe re geriya û cinawerên dirinde li derdora wê kir zûre zûr û gurmijîn. Lê yekî bi tenê jî du te'dil wê nekir. Bû êvar wê xanîkekî piçûk dît û kete hundir da ku xwe vehesîne. Ji ber ku ew westiya bû û taqet di çokê wê de nemabû. Hundirê xênîk gelekî bi ser û ber û paqij bû. Paçikekî spî li ser maseyê raxistî bû. Heft sênîkên biçûk, heft nanên somînên biçûk, heft qedehên biçûk ên tijî mey û heft kêr û çetelên xweşik rêzkirî. Li ber dîwêr jî heft nivînên biçûk hebûn. Ji ber ku ew birçî bû, wê ji her nanekî pariyek xwar û piçikek mey ji her qedehekê vexwar. Di piştre jî ew fikirî ku xwe dirêj bike û ji xwe re hebekî bêhna xwe vede. Lewma jî wê hemû textên nivînan ên biçûk ceribandin. Lê yek ji wan gelekî dirêj bû, yekî din gelekî kêm bûn. Heta ku dawiya dawî textê heftan bi kêrî wê hat. Wê xwe li ser wî textî dirêj kir û di xewre çû. Piştî demeke kin xwediyên xênîk hatin ku heft bejn û hustên biçûk bûn. Di nav çiyayan de dijiyan, erd dikolan û li zêran digeriyan. Her heftan heft çirayên xwe vêxistin û pê re jî çav pê ketin ku hundirê xênîk bûye gildîn, her tişt li bin guhê hev ketiye. Ê pêşîn hilda got. Kî li ser kursiyê min rûniştiye? Ê duyem got. Kê ji sênîka min xwariye? Ê sêyem got. Kê ji nanê min xwariye? Ê çarem got. Kê destê xwe daye kevçiyê min? Ê pêncem got. Kê çetela min bi kar aniye? Ê şeşem got. Kê raştiye kêra min û pê hûr kiriye? Ê heftem got. Kê meya min vexwariye? Paşê yê yekem li dora xwe nêrî û got. Ew kî ye xwe li ser textê min dirêj kiriye? Her şeşên din baz dan cem wî û hemûyan kir qîje qîj û gotin ku kesek çûye ser textê wan jî. Lê yê heftem Berfînxan dît û gazî hemû birayên xwe kir da ku werin û wê bibînin. Hemû mat û heyirî man û qîriyan, çirayên xwe girtin anîn da ku li wê binêrin. Paşê gotin. Xwedê Keçikeke xweşok e. Gelekî kêfxweş bûn bi dîtina wê û pir lê miqate bûn ku wê hişyar nekin. Di pey re bejin bi hostê heftem bi dorvegerî saetekê li ser textê her yekî ji bejin bi hostên din raza heta ku ew şev bihurî. Serê sibehê Berfînxanê çîroka xwe giş ji wan re got. Îcar dilê wan bi wê şewitî. Wan jê re got heke ew ji wan re xênî bi rêk û pêk bike, xwarinê çêke, cilan bişo, li dar bixe, bi dirû pîne bike û dûlabrêsiyê bike, belkî bikare li wir bimîne û ew ê gelekî hay ji wê hebin. Paşê ew bejin bihust rojê pê de diçûn ser karê xwe. Li nav gelî û çiyayan li zêr û zîvan digeriyan. Lê belê Berfînxan li malê dima. Îcar wan ew agahdar kiribû û gotibûnê. Wê şahbanû bi dest xwe re tê derxe bê ka tilkûyî. Ji ber wilo jî divê tu hay ji xwe hebî û tu kesî hin nedî hundir ha. Lê ji ber ku êdî şahbanû difikirî ku Berfînxan miriye. Wê bawer dikir ku divê ew be xatûna herî bedew li ser rûyê erdê. Lewma jî dîsa çû pêşberî neynika xwe û got. Neynikê, lê lê neynika bidî wêr ve. Kî ye ya herî bedew li vê dinyayê? Neynikê jî wiha bersiv da. Şahbanûyê, tu bedewa kêm peyda yî, lê berfînxana ku li bestikê bi her heft zilamên biçûk re dijî bi hezar carî ji te bedewtir e. Li ser vê yekê Şahbanû gelekî tirsiya, ji ber ku wê pê zanîbû ku neynik her tim rastiyê dibêje û ne ciyê gumanê bû ku xizmetkarê wê derew lê kiribû. Şahbanûyê nikarîbû bifikire ku kesek hebe li darê dinyayê û ji wê bi xwe bedewtir be. Ji ber vê yekê wê cil û bergên etareke pîr li xwe kirin, çiya bi çiya, çelixt bi çelixt çû, xwe gihande wargehê Bejinbohistan. Bi dû re li dêrî xist û bang kir. Tiştik miştikên xweşikên firotinê! Berfînxanê di pencereyê re nêrî û got. Beyanî baş xaltîkê, tu çi difiroşî? Tiştik miştikên xweşik û qenc. Şahbanûyê got û wiha bi gotina xwe de çû. Qeytan, ta û bennikên ji hemû rengan. Berfînxanê ji xwe re got, Ez ê vê pîrejinê derbasî hundir bikim. Xuya ye ku miroveke pir baş e. Wisa jî bi bazdan daket û şûrika dêrî kişand û vekir. Li min bibuhure. Jinka pîr got û gotina xwe domand. Wax! Berpişta te çiqasî bi rengekî xerab hatiye girêdan. Ma yadê! Ka bihêle ez wê ji te re girê bidim bi qeytaneke xwe ya nû xweşik. Berfînxanê qet bîra xerabiyan nedibir. Ji ber vê yekê ew li pêşiya pîrê sekinî. Pîrê jî dest pê kir û gelekî bi lez kar kir. Qeytan wisa hişke hişk kişand û lê girê da ku bêhna Berfînxanê çikiya û kete erdê. Te digot qey rih jê kişiya û temam bû. Dawî ji vê xweşikbûna te gişî re heye. Şahbanûyê bi zikreşî got û lê da vegeriya mala xwe. Êvarê her heft bejin bihost vegeriyan malê û ji xwe ne hewceyî gotinê ye bêka wan çiqasî xem xwar gava ku dîtin Berfînxana dilpak û dilsoz li erdê dirêj kiriye wekî ku bi carekê re miribe. Lê belê wan ew ji erdê rakir û gava ku pê derxistin bêka çi ye bêhna wê diçikîne. Qeytana li dora newqa wê birîn. Di nava demeke kurt de bêhna wê hate ber wê û dîsa ruh pê ve hat. Paşê wan got. Ew pêrjina hatibû Şahbanû bû. Careke din hişyar be dema ku em li derve bin kesekî nede hundir. Dema ku Şahbanû gihîşte malê raste rast çû ber neynika xwe û wekî her carê pê re axivî. Lê ji kula wê ya mezin re neynikê hîn jî digot. Şahbanûyê, tu bedewa kêm peyda yî, lê berfînxana ku li bestikê bi her heft zilamên biçûk re dijî bi hezar carî ji te bedewtir e. Xwîn direhên Şahbanûya dexs û zikreş de sar bû, ji ber ku wê dît ku Berfînxan hîn jî sax e. Dîsa wê xwe girê da, lê vê carê xwe xiste dilqekî din û şehekî jehrkirî jî bi xwe re bir. Gava ku ew gihişt ber derê xanîkê bejin biwistan, li dêrî da û gazî kir. Narê biskên xwe şekir lê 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 narê rindê biskên xwe şekir lê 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 rindê Werin şehan, şehên qend, şehên xweşik. Lê belê Berfîn Xan got. Ez newêrim kesekî hildim hundir. Îcar Şahbanûyê got. Yadê qurban, bi tenê li şehên min ên xweşik binêre. Û şehê jehrkirî da destê wê. Şeh wisa pir rindik xuya dikir ku Berfîn Xanê şeh ji destê pîrê girt û rahişt pê porê xwe şkinî. Lê kêliya ku şeh li serê wê ket, jehr wilo dijwar bû heta ku Berfîn Xan ji xwe ve çû û kete erdê. Ha ev der ciyê te ye. Ha li vê derê ji xwe re dirêjkirî bimîne. Şahbanûyê got û biriya xwe de çû. Lê bextê Berfîn Xanê sipî bû ku her heft bejin bihust wê êvarê gelekî zû vegeriyan malê û bi dîtina ku dîtin Berfîn Xan li erdê dirêj kiriye. Ji xwe re gotin bê ka çi qewimiye. Derhal jî wan şehê ji her kirî dît. Gava ku wan şeh ji nava porê wê kişand, Berfîn Xan hate ser hişê xwe û çîrok bi temamî ji wan re got. Wan jî ew agahdar kir ku careke din dêrî li tu kesî ve neke. Hal û hewal wiha. Şahbanû vegeriya malê, çû ber neynika xwe û hingî bi hêrs û xezebê ket, hat ku biteqe gava ku wê wekî her carê heman bersiv bihîst. Îcar wê got. Heke bihaya vê yekê jiyana min be jî, divê Berfîn Xan bimre. Bi wî lingî rabû çû xasodeyekê û sêveke jehrkirî amade kir. Sêvê ji derve ve spî sor û xweş xuya dikir. Lê kê gezek lê bixista, bêguman wê bimira. Paşê Şahbanû kete dilqê jineke gundî û çiya bi çiya, çelixt bi çelixt çû. Berê xwe da xanîkê bejin bihustan û li dêrî xist. Lê Berfîn Xanê serê xwe di pencereyê re derxist û got. Ez newêrim kesekî hildim hundir, ji ber ku bejin bihustan ji min re got. Derî li tu kesî ve neke. Tu bi kêfa xwe yî yadê. Pîrê got û pê de çû. Lê hema qet nebe vê sêva şêrîn bigire gidî. Na. çênabe. Berfînxanê got. Ez newêrim sêvê bigirim. Keçika debeng. Pîrê bersiv dayê. Tu ji çi ditirsî? Ji te heye ku sêv ji hev kiriye. Ka were, ka ji aliyekî wê tu piçekî bixwe, ez ê jî ji aliyê wê yê din bixwim. Lê tu were li vê pîra xapînok binêre. Pîrê sêv bi rengekî wisa amade kiribû ku ziyanê aliyekî wê tune be, lê belê aliyê din ji herkirî be. Dilê Berfînxanê bêhtir bijiya sêvê, ji ber ku sêvê pir xweşik xuya dikir. Gava ku wê dît pîrê qetek ji sêvê xwar, nema xwe girt. Lê hîn teze wê gez kir û qetek ji sêvê xiste devê xwe, li erdê dirêj bû, bû mîna miriya heft rojan. Vê carê xilasiya te nîne. Şahbanûyê got û gava ku vegeriya mala xwe, çû ber neynika xwe, îcar dawiya dawî neynikê jê re got. Tu yî Şahbanûyê, tu yî ya herî bedew li ser rûyê erdê. Pêre jî dilê wê yê reş gelekî şad bû. Ji kêfê pêyên wê erd nedigirt. Dema ku dinya bû êvar û bejinbihost vegeriyan malê, wan dît ku Berfînxan li erdê dirêj kiriye. Bêhna wê çikiyaye, lêvên wê qusikîne. Bejinbihost tirsiyan ku Berfînxan ji zû ve miribe. Wan ew ji erdê rakir, porê wê şeh kir û rûyê wê bi mey û avê şûşt. Lê êdî xêra van yekan tune bû, ji ber ku keçika biçûk wekî miriya heft rojan xuya dikir. Ji ber wilo wan ew li ser darbestekê dirêj kir, her heft ketin temaşeya wê û sê rojan li ser wê giriyan. Paşê wan xwest ku wê bispêrin axê. Lê belê hinarkên rûyê wê hîn jî wekî gulan sor bûn û rûyê wê dida xuyakirin wekî ew hîn jî sax be. Lewma jî wan got. Em ê tu carî wê di bin axa sar de veneşêrin. Wan ji camê darbestek çêkir ji bo ku bikarin li wê temaşe bikin û navê wê bi tîpên zêrîn li ser nivîsîn û li ser danîn ku ew keça şahekî bû. Wan rahişt darbestê li ser girekî bi cî kir û bejin bihustekî her tim li ber rûnişt û lê temaşe kir. Balindeyên li esmanan jî dihatin û li ser berfînxanê dixwendin û dinaliyan. Berî hemûyan gundek hat, di peyre qelarişkek û dawiya dawî jî kevokek hat û li rex wê lîs girt. Bi vî awayî Berfînxan demeke pir û pir dirêj veketî ma. Wê hîn jî wisa xuya dikir ku wate ku qey ji xwe re razayî ye, ne ku miriye. Ji ber ku heta wê demê jî laşê yê spî bû wekî berfê, hinarkên wê sor bûn wekî xwînê û porê wê reş bû wekî dara ebenosê. Wext û zeman tê ve çû. Di dawiyê de mîrzayek hat û li ber derê mala bejin bihostan gazî wan kir. Wî Berfînxan dît û gotinên ku bi tîpên zêrîn hatibûn nivîsîn xwendin. Paşê wî pere pêşkêşî bejin bihostan kir. Ji wan lava kir û xwest ku destûrê bidinê ku wê bi xwe re bibe. Lê bejin bihostan got. Em wê nadin bi hemû zerên vê dinyayê. Dawiya dawî dilê wan bi wî mîrzayî şewitî û wan darbest da wî. Lê gava ku wî darbest rakir ku rahêlê û wê bi xwe re bibe welatê xwe, parçeyê sêvê di nava lêvên Berfînxanê re ket. Pêre jî Berfînxan hişyar bû û got. Ez li ku derê me? Îcar Mîrza lê vegerand. Netirse, tu niha bi min re yî û tu li ciyekî ewle yî. Di pişt re wî cê re vegêra bê ka çi qewimiye û got. Min dil berda te. Êdî ez dînê te me. Bi min re were koşka bavê min û bibe hevjîna min. Berfîn Xanê daxwaza zewacê qebûl kir û pê re çû welatê wî. Li koşkê her tişt bi bedewî, hişmekarî û şan û şoreteke nedîtî hatibû amadekirin ji bo dawetê. Şahbanû jî dijmina berê ya Berfîn Xanê hatibû vexwendin bo şahiyê. Dema ku wê kincên buha û xweşik li xwe dikirin, di neynikê de li xwe nêrî û got. Neynikê? Lê lê neynika bi dîwêr ve? Kê ya herî bedew li vê dinyayê? Îcar neynikê lê vegerand. Şahbanûyê, tevî ku tu bedeweke kêm peyda yî, lê bûka ciwan bi hezar carî ji te bedewtir e. Gava ku wê ev gotin bihîst, hate xezebê, agir ji deveyê bariya. Lê zikreşî û meraqa wê bi wî çendî giran bû ku êdî nema karîbû xwe girê nede û neçe dîtina bûkê. Dema ku şahbanûyê xwe gihande ciyê dawetê û dît ku bûk ji berfînxanê bi xwe û pê ve ne keseke din e. Ku ji wê hebû ji zû ve miriye. Şahbanûya Zikreş ji ber hêrsa xwe fetisî, kete erdê û mir. Mîrza û Berfîn Xan bi jiyana xwe berdewam bûn û bi kêf û şadî gelek û gelek salan li wî welatî serwerî kirin. Carinan jî berê xwe didane çiyayan û diçûne serdana her heft bejn bihostên biçûk. Bejn bihostên ku gelekî dilovan bûn bi Berfîn Xanê re dema ku hewceyiya wê bi wan hebû.